Spas. Rojane derbasî odeya herdu meymûnên xwe dibe ku navê wan Gulê û Dîko ne. Bi himbêzkirin jî Gulê û Dîko pêşwaziya wî dikin. Ji 22 salan ve Şiyarê 37 salî xwedîkirina ajelên kedî wekû projeya xwe ya taybet hilbijartiye û bi hezkirineke bêsînor jiyana xwe di nav wan de derbas dike. Ajelên li zeviya Şiyar ji coreyên ku li deverê nenaskirî ne, xwedî deng û şêweyên cêwaz in û di rûberekî fireh de di odeyên cuda cuda de bi cih bûyîne. Ev meşa me ixtiyar kirî kêfa min ji heywanan tê ji berê de ev 22 sal ez wa xwedî dikim û kêfa min ji war tê hema hêdî hêdî em meşoyê xwe mezin dikin. Yanî kevok in, taûs in, meymûn in, neamê ne, hema her mirîşk in, fezan in, ew qitik in, firî ne, kew in. Hema baş e ne heywan yanî. Beriya sê mehan hejmara ajelan li zeviya Şiyar digihişte 1500î. Lê di encama belavbûna nexweşiyekê di nav wan de hejmarên mezin ji wan mirin û bi tenê derdora 300 ajelî mane. Bi kedeke bêwestane guhdaneke taybet li wan dike û her ku ajelekî ji dest dide, bîranîneke biêş di nava dilê wî de cihê xwe dikole. Meymanek me hebû gelekî gelekî min girêdayî ma bû û ew meyman jî dema ev heywanê me giş mirin hema me jî çavên bar nedibû ez bêm hewşê me nema zêde wilo ew meyman jî ama nizane ji qehrar mir em nema zêde diçûn cem û nizane me ihmal kiribû yanî ew jî hema ew tenê mabû ew jî jiyana xwe ji dest da çû mir ew jî mir erê wela ez gelekî ser aciz bûm. Şiyar di riya bazirganan re ajelan ji welatên Ewropa, Libnan û Başûrê Kurdistanê bo zeviya xwe tîne. Nepeydabûna piştgiriyê ji projeya wî re metirsiyekê jê re çêdike ku di demekê de berdewamî bo wî dê zehmet be. Yek ji planên wî jî bo pêşerojê ew e ku ev proje bibe zeviyeke giştî û deriyê wê bo xelkên deverê her dem vekirî be. Arya Hacî, Kurdistan 24, Gundewarê Qamişlo.